Yek ji wan esîrên Hesedê, Hêzên Sûriya Demokratîk şervanekî Hesedê ye ku dîmenên wî li ser sosyal medya gelekî belav bû, deng da Siyamend e. Şervanekî Hêzên Sûriya Demokratîk e. Siyamend ji bajarê Amûdê ye. Çar meh bûn şervanê Hesedê bû û li bajarê Siwar li Dêrezorê hatibû girtin. Ev ev xortê di naverasta hûn dibînin çûna ev xortê ku gênc ciwan di navbera du çekdaran de ye ew esîre Siyamend e. Dîmenên wî jî gelekî belav bû. Hûn dibînin yanî çavên wî, rûyê wî qet teslîmbûn lê xuya nake û netirs diyar e. Yanî cesûr diyar e ev xort, ev siyamend, ev şervanê Esedê. Di bin heps û zindana de ne. Bera derkevin ha. Em ê sîrê xwe dixwazin. Em tiştî naxwazin ê sîrê xwe dixwazin. Ka kes derketî yê şeba Amûdê. Ka miletê Amûdê ka ji bibe kê de. Gehifleçê û disan. Îro roj bo ji bo ne ji bo şehîdekî ne ji bo yesîrekî dernakevin. Ey ev yesîrana û ev şehîdana dil li ber wan de ne. Ey ne li ber kê de ne. Ev ew dayik e, dayika Siyamend e temaşevanên hêja. Di pankartê de hatiye nivîsandin ez kurê xwe Siyamend dixwazim. Dayika Siyamend Mesûda Husên ji Amûdê li gel min e. Ya Siyamend tu bi xêr hatî. Maşallah, maşallah jineke cesûr, dengbilind û li ser xwe yî min di vîdeoya te dît. Ser çavê me elo sale birayê dil bixwîn. Ser çavê te sax bin. İnşallah kurê te îro were berdan qet xebera te jê heye yanî îhtîmale îro sed esîr bêne berdan. Kurê te di nava wan de ye dayika Siyamed. Ê wela nizanim. Niza hinek ji me re dibêjin em jî nizan bende hêviya wî ne û ez silav û rêz ji Ji qenata Rodaw dişînim, ji birêkê xwe Dilbixwîn re dişînim, ez hêviyê û recayê ji we dikim, gilve ser van êsîra bisekinin. Siyamed li li dêrê bû, li wir besimandibû, li Suwer hat girtin û wî birin Meyadîn di hepsa Saraya de yî Meyadîn Saraya. Û ez hêviyê û recê ji wan dikim gil ser bisekinin û gilawkê me yanî van yesîrê me gişî derxin welleh em heya hêsirê me dikevin av xwarina me ya welleh em ranakevin ne bi şev ne bi ro em bende yesîrê xwe ne her yek ku ji me re ştegalîkê dikin hinek dibê li dêrê hinek dibê li Helebê yî her hinek ku tên tişkî ji me re dêjin bi esabê me dilîzin yanî em hêviyê û recê ji wan dikin û yanî lawkê me miqaweme nekiriye siyamet. Belê. Siyamed hevalî wî xew dihiştin û derketine. Wî xew dihiştin û wî xew digirtine. Yan ne telefon pê rey û ne sîlah pê rey. Tiştek pê re tune bû. Ji dema ku hatiye girtin, dema ku esîr hatiye girtin, tu xebera te jê tune? Telefonek be, mektûbek be? Na, na, telefona wî tune yê ku bi me re biaxive. Hevalkî wî ji Reqa pê re derketibû, ji Dêrê bû. Ji cem wî derket got li reqema lawkê min xist, li reqema jiyan xist, got tu birayê Siyamed î? Got erê wele ez birayê Siyamed im. Got wele ez ê xeberekî xweş bi te dim, xêr e? Got wele ez îro ji cem Siyamed derketime, Siyamed gotî tê telefonî ehlê min bike û ez bi xêr û silamet im û tiştek tune û şela van sê çar roja em ê derkevin. Got law got êm ez medenî hatim girtim û Siyamed eskerî hat girtin. Got welleh got tiştek ser tune. Tu nasên te, cîranên te, zarokên wan esîr hene? Na li beled hene bes li harame tune ne na. Aha aha. Siyamend çend zarokê te hene diya Siyamend? Şeş lawkê min in, şeş in xulamê te bi şeş in. Maşallah Xwedê emrê wan dirêj bike. Tenê tenê Siyamend Siyamend li cem hikûmetê girtiye. Biranî wî û bavî wî asayîş in, ew tenê li cem hikûmetê girtiye û asayîş in li Amûdê ne. Saxlem e yanî hûn tu zanî ku kurê te ti tehdayî lê nehatiye kirin saxlem e? Welleh ê ji cem wî derketin yanî ji me re sûnd xwarin got destê wan jî negiyayê. Ê ji cem wî ji hefsê derketin got carê. Sê heba dibin mehkemê wan mehkeme dikin û wan berdidin ne giş bi hev re berdidin. Ku carê sê heba mehkeme dikin û me berradin. Ev ê bi me re ştexilî ê ji dêrê. Belê. Bi me re ştexilî û wilo ji me re got. Ew li cem bûye yanî ew baş zanê ku rewşa wet'ê Siyamend çi ye? Ê wella ê wella û ji me re zor sûnd xwar ji me re wilo got got tişt pêş digot destê wan jî negihayî me. Belê. Û evê em bi wan re evê em bi wan re tewasilê dikin jî yanî ji texaliyan gelkî xweş in û yanî xeberê xweş didin me. Dibe yanî ku kurê we yê kurê me yê û birakê we yê ê me yê û tiştek ser tune yanî feqîro di xew de tişt ser tune yê. Hûn hero derdikevine derva meşê ji bo zarokên xwe heftê carê hûn çawa dikin? Na wele em Em du carî derketin. Do em derketin û berî du rojan derketin. Aha aha. Hûn ê hîn derkevin ji bo zarokên xwe? Erê walla walla giha zarokê me yesîrê me hebin em ê herro derkevin. Ji ber ku dibêjin îro sed têne berdan, hêvî dikim kurê te jî di nav de be. 1070 esîr hene, yanî li gor ku mesûlên rêveberiya xweser berpirs dibêjin Heta Newrozê dibe ku hemû bêne berdan yanî 1070 esîr bêne berdan. Baş e ku kurê te tiştek nehatiye serê wî diya Siyamend yanî. Ew jî ew jî belayeke din bû tu zanî yanî. Em jî li hêviyekê li xeberekê xweş in em jî li bendevan yesîranê. Kezeba me ser van yesîra şewitê em dixwazin berî eydê bên kêf û xweşî têkev dilê ehlê van yesîra û têkev dilê me jî û ferhê têxi dilê gişa îşellah. Kurê te serbest were berdan, were cem te. Berî her tiştî tu çi bikî diya Siyamend? Mesela hesab bike îro piştî saeteke din kurê te hate cem te. Bi Xwedê ma ka ez ê çi bikim? Bi Xwedê ema ez ê jêr em ê jêr Rûsya berdin û em ê şekir servela bikin û em ê jêr kêfê çêkin û em ê jêr bafila bînin. Yanî me gelek tişta bikin. Yanî ev du meh ez çavê me ziha nebûn ji hês re. Înşallah wê were berdan û em wê kêfxweşiya te bibînin. Kêfxweş bî. Kurê te jî bi serbilindî were cem te. Zarokê te û zarokên hemû dayikên ku esîr hatine girtin. Gelekî spas mala te ava. Wey sax be ser çavê me hele salen hele. Çavê te sax bin Mesûda Hisên dayika Siyamend şervanê esîr ji bajarê Amûdê.